Temaşevanên hêja Parlamentoya Ewropayê di rapora xwe ya îsal ya di derbarê Tirkiyê de ji ber pêşketina pêvajoya çareseriya pirsa Kurd, pesnê Rêberê PKK Abdullah Ocalan û Serokê MHP Dewlet Bahçelî daye. Di rapora Parlamentoya Ewropa ya îsal de ku di derbarê Tirkiyê de tê nivîsandin, diyar kirine ku rola Abdullah Ocalan û nêzîkbûna avaker ya Serokê MHP derfeteke girîng çêkiriye û bi pêşengiya Parlamentoya Tirkiyê bang ji bo destpêkirina pêvajoyeke berfereh ya çareserkirina pirsa Kurd hatiye kirin. Di raporê de tê gotin ku banga dawî ya Abdullah Ocalan ji bo danîna çekan û xwefesehkirina PKK gaveke dîrokî ye û cihê kêfxweşiyê ye. Ev geşedan dikare dawiyê li serdema tund û tûjî ya 40 salî bîne ya ku bûye sedema mirina zêdetirî 40,000 kesî. Ji bo asankirina van geşedanan, nêzîkbûna avakar ya ku ji aliyê Serokê MHP Dewlet Bahçelî ve hate nîşandan û ji aliyê serokên din yên siyasî ve jî piştgiriya wê hat kirin û destûrdana şanda Dem Partiyê ku biçe girtîgeha Îmraliyê û şêwrên berfereh yên vê partiyê bi aliyên din yên siyasî re hêjayî pesindanê ne. Di raporê de erkê Tirkiyê yê bicîhanîna biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê weke dewleteke endama Konseya Ewropayê jî tê bibîrxistin. Rapor wê di rûniştina giştî ya Parlamentoya Ewropayê de roja heftê vê mehê li Strasbourgê were gotûbêjkirin.